Ji ku der hatin, kîjan gundê bû, çi bû? Walla bira Xanesorê me baş da. Em çawa bikin? Hatina ba me me Xanesorê baş da. Me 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 bê me ailetê xwe xelas bikin. Bira em çawa bikin? Me baş da, em tî bûn, em birçî bûn. Tiştek nema, ne tiştek heye bira. Tiştek nîne em bixwin. Ha bira. Em tî bûn, em birçî bûn. Me ji Xanesorê baz ev ser me de girtin. Em me şêv ba, ev şêv bû me baz da. Tu tabî? Ha. Lingê me ji me de ketin. Çi bêjin, me çi peyivin, mala me ço mîratê ye. Em em çola ketîne û em direzîn û zarokê me dibirçîne û tiştekî me nîne û mêra dikujin û jina ji xwe re dibin û keçikên me dibin û zorê li me dikin û Arîf Xwedê keçikê di me revandin, keçik birên. Çend keçik birin? Gelek birin. Hemû kuştin. Em rezîl bûn. Zaro mirin. Zaro mirin me avîtin. Ha kurekî min bû min û me avît. Kurekî te bû? Ha. Çend sal bû? Du salî bû. Bi hicî. Em hevalên YPG'ê ne, em ji ji Rojava hatine. Em bi hewara gelên xwe yê Êzidî ve hatine, em bi hewara Şengalê ve hatine. Em naxwazin fermana 73 ya çêbe. Em ê canê xwe jî bidin. Em qebûl nakin çêbe. Heta tişta ji destê me were em ê li wan xwedî derbikevin. Em ê rihê xwe ber wan de bidin. Ema em serî natewînin, em nafiroşin, em firoştinê qebûl nakin. Û gelê me jî bi me re hemû hatine em ê em ê Şengalê rizgar bikin. Tu jî wek YPG'ê ka. Em jî hevalê YPG'ê ne, bi hewara gelê Êzidî ve hatine. Em û gelê Êzidî em niha bi hev re tekoşîn dikin, şer dikin li hemberî çeteyên li hemberî çeteyên DAIŞ'ê. Zaten tê tiştên belî ne yên DAIŞ fermana 73emîn dixwaze li ser gelê me Êzidî pêk bîne lê belê şervanên Serok Apo em hewara gelê xwe Êzidî ve hatin û heta dawiyê jî em bi gelê xwe Kurdê Êzidî re ne û em dev ji wan bernadin û em bi hev re ne heta dawiyê. Dixwazim vê bêjim û spasiya we dikim.